Esselamu aleykum. Bi vê silavê nûnerê taybet yê Neteweyên Yekgirtî bo Sûriye peyamek bo gel û aliyên siyasiyên Sûrî ragihand û daxwaz bi taybet ji gelê Sûriye kir sengiya xwe bi kar bînin bo gihiştin bi rêkeftineka çareseriyê. This conference must be an opportunity not to be missed. Ev konferansa divê ku bibe derfetek ji dest neyê berdan. Em wekû Netewên Yekbûyî we bêhêvî nakin û em dest ji xelkê Sûrî bernadin. Lê opozisyona Sûriye ragihand ew li danûstandinên aştiyê yên îro îniyê amade nabin. Şandê Rikeberiya Sûriye ya nasyar bi Civata Bilind ya Danûstandinan dibêjitin bersiva li ser daxwazên me bi ragirtina hêrişên asmanî û helgirtina dûrpêçkirina bajêran qebûlî pê naête kirin. Karbidestên Netewên Yekgirtî ragihandin, hevdîtina îro ne danûstandinên aştiyê ne, belku kombûnên rêkxweşkirin bo gehiştin bi xalên hevpişk. Netewên Yekgirtî daxwazname bo aliyên rikeberiya Sûriye hinartin, lê PYDya Kurdan li jêr sengiya Tirkiye hate dûrxistin ku hevserokê PYDê dibêjitin Tirkiye roleka negetif hemberî me bikar dînit. Heta niha dîmistoran Dawet nekirine. Di bawerê me de bê me jî çareserî zehmet e, çareserî siyasî ji bo Sûriyê nabe. Serokwezîr û Civata Parastina Tirkiye ragihandin, PYD û balê wê yê leşkerî YPG çi paşeroj li Sûriye de nabin û Enqere huşdarî da destêwerdaneka leşkerî li bakurê Sûriye de bikin. Terör örgütlerinin Cenevre'de. Divê komelên terorîst wekû DAIŞ'ê û YPG'ê li Cinêv amade nebin û lêkdigehiştineka pozîtîf li ser vê pirsê heye. Ew lêkgehiştina pozîtîf ewa Serokwezîrê Tirkiya behs dikit di daxuyaniya Wezîrê Derve yê Fransa xuya dikir. Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, ya Kurdan got egerin bo piraniya arîşan. Birêz de Mistura gote min, min daxwazname bo wan nehinartiye. Astengên pêkînana danûstandinên aştiya Sûriye zor in û ji ber vê çendê nûnerê taybet ê Netewên Yekgirtî da zanîn ku wiha ye pitir ji şeş mehan danûstandin vekêşin. Lê eger rêkeftin çênebû dê Mistura dibêjitin hevrikiya leşkerî ya Sûriye wê berbelav bit û hemû di qazanca hikûmeta Sûriye de bit. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.